Leşkerê Rûs xwedî îradekî gelekî xurt e. Ya di duwê îman û bîr û baweriyê wî ne. Ji ber ku li ku de tedayî li miletê Kurd tê kirin, leşkerê Roj dixwazî kî cihê xwe tê de bigirê û dixwazî kî behra xwe bixê tê de ku miletê me bi emn û eman bijî. Ne bes tenê Şingalê de ev mesele hebû. Bîra min tê demekî DAIŞ kete Kobanê û hicûmê Kobanê jî kir. Teban leşkerê me wê çaxê jî gelekî hazir bû û hema di lehza xwe de jî heker layanê siyasî lev bikirana û ew ew astengekî di pêşiya me de bihatana rakirin, em hazir bûn biçin di Kobanê de. Wextê hevalên min yê leşkerê roj dizanin ku tewcîhatê DAIŞ'ê bi kî cî ne, ewna pêxweş e biçin li wêrê bin. Pêxweş e li wêrê bin, hemaseta wan, qewmiyeta wan bi serokatiya wan bîr û baweriyeke yekcar zêde ye. Yanî gelek cara ez mînim ez seba tê difikirim. Îpa hindek cara wek ku pêdivî tu neşê hemiya bêjî werin hîn hemî werin di vî şerî de beşdar bin. Yani tu qenaet ke ez bêjimê bimîne yani tamamen nerehetiya xwe nîşan dide. Delîlê hindê ne delîlê îxlasa wan e, baweriya wan e, axa wan û serokatiya wan. Li her cihekê Kurdistanê wextê pêşmergê Rojava hazir dibit ew jî ji kerema Xwedê ye. Dastan tene tomar kirin. Nehdê sat re min xilas kir heta min gane pêşiya gundê Golat. Li wir jî ez pêş de bûm. Cama min jinekî taze min nedît bi rastî. Di lasirkê de deng hatim. Got întîharî hat sara întîharî hat. Min rabû xwe ji tembêlê avêt. Cê dom sara xwe avêt ez çûme pêşî. Sara hande sê paş de vegera ez çûme pêşî. Hew min avêt min pişt xwe meyza kes dora min nîne. Qetê tefcîr bû pişt min sekinî bûn. Çend deqîqeka ek car rabûne ve û ek car navê Barzanî îna û navê Kurdistanê îna û hicûm e. Hicûm e bêy hemer, bêy miderre, bêy hendese, bêy est, bêy her tiştek. Feqet ma bawerî û çeke destî da. Hîmeteka wisa kêşa bi delîvekê yanî ez mucib bûm bi xwe yanî min diviya ez gorî kerê êkê bim ez xwe gorî va genca bikim. Şerê Çayê Zerdek şerekî cida bû ji hemî şeran. Çiku dijmin mantiqekê stratejî xistibû bin destê xwe de divabû em ê derê bi dest bînin. Ew jî bi mubaşer bi serpereştiya cenabê Serok Mesûd Barzanî bû. Em jî wek Pêşmerge Rojava beşdar bûn lê ji me hate xwestin ev çiya dê dest ve were. Ê em jî çûn beşdarî vî şerî bûn. Em yanî heta em çûn pişt dijminî jî. Yanî me dîfaetê wa jî me derbas kir em çûne pişt dijminî jî û elhemdulillah me bi dest ve anî û serkeftineka mezin bê şehîd û bê birîndar û elhemdulillah. Keçim dixwazin bi me re werin şewre Dilo em dixwazin bi me re werin cengê Keçim dixwazin bi me re werin şewre Dilo em dixwazin bi me re werin cengê Hayê hayê em keçikê Kurdan in Şêrîn em şêrîn em hêviya merdan in Hayê hayê em keçikê Kurdan in Şêrîn em şêrîn em hêviya merdan in Hayê hayê em kulîlkê Kurdan in Derdê nezanan berbend û serhildan in Hayê hayê em kulîlkê Kurdan. Pêşmerge dikarin cihê xwe di hemû cihî de bigirin. Weke di hemû şera de em cihê xwe bigirin, di rizgarkirina welatekî de, di avakirina civakekî de em dikarin hemî tiştî cihê xwe tê de bigirin. Bica xasan çûna me ya ji Şingalê de em ne yek tenê em çûn, em weke ku siriyek em pişikdar bûn di vê şerî de. Yanî em pişikdarî tarîxê de bûn ku tarîx hate secilandin ku îro bin siha serokatiyê de ku rizgar Rizgar bû Şingal yanî ew tenê yanî ez dibêjim ew bes bû ku ne jin ne zilam bi tenê mane xwe her kes karê pişikdar bê di vê tarîxê de. Serê xwe reke keça Kurdan dilo cîgerim heliyan Ka nîştiman ka azadî ka dayê ka mes. Ez jî kirina min ji bo welatê min ke welatê min bindest e ke ez jî bindest im. Ez dixwazim weke kesayeteke jin Rêbertî bikim, kar bikim, şol bikim ji bo ez karim him weke jin bikim azadiya xwe, him weke kurd bikim azadiya xwe. Ez ji bo nayê jî ez gelekî li ser vî esasî ez xwe hazir dikim û keçikê derdorê min xwe hazir dikin. Em karibin ji bo Rojava jî, ji bo Kurdistana Başûr jî jinên her derê me ro karibê ji wan re bê ornak, ji wan re bê temsîlcî. Xaseten jina kurd em serbilind in, em birayê xwe yê li pêşmerge û dikin û tarîx şahid e. Jina kurd çiqa tevlîkirina xwe daye çêkirin, jina kurd çiqa tedhiye dana, jina kurd çiqa ezab kişandiye ji şerê hatina meşandin de. Ew çavên digrîn. Ew laşê te bi xwîn Ji roja azadiyê re Tev dikin mizgîn. Ew fewca berê şehîd welatî bê. Ez nika zî li wê fewcê me li wê batûnê me. Bica elhemdulillah şikir ji Xwedê re em ne poşman in, em her amade ne û em her hazir in ji berê ve heta niha jî ez û her pênc kurê xwe û malbata xwe tev de em ser vê rêkê vê rêbazê berdewam bin heta em sax in em ê ser vê rêkê û vê rêbazê bin û em ser vê rêka şehîdê xwe em bernadin şehîdê Kurd û Kurdistanê ne. Mulazim Comerd yani wek qudwekî bû ji min re. Birayê min mezin bû, wek mamostekî bû û her min hez dikir ez gel wek wî bim. Gelek ciha de wek wî kir. Di xwendinê de wek wî kir. Piştî şehîd jî bû ez hatim raş silahê wî ez wek wî bikim. İnşallah min namî jî wek a wî bê. Ev di sê roja ez dimezênim dawete li devê deriyê min. Ne eza ye, dawete li devê deriyê min. Gelo min bawer kir ku ev dawet halo li devê deriyê min çêbê. Silêmanî min vê dawetê bêne devê deriyê min bênê. Û besam ne besam ên tenê a besam şehîdê û hemwaya û ser çavê min hatin û serê min besam bilind e elhemdullah bi riya şeref û namûsê de besamê min çû. Berê şehadeta Basêl her çar parçê Kurdistanê pîroz dikim û li tevaya Kurda pîroz dikim. Şehîdê Kurd û Kurdistanê ye, şehîdê serbilindî ye. Ez şehîdbûna wî Serokê Herêmê Mesûd Berzanî pîroz dikim. Daxwaza me ji her çar parçê Kurdistanê yekîtiya Kurda ye. Îro karwanê şehîdê Riya Azadiyê li rênê wefadariyek ji miletê me tên pêşwazîkirin û li xaka pîroz têne sipartin. Ême em sozê didin û soza xwe dubare dikin yan Kurdistan û yan neman. Zîn ey şehîd roja me helal Berê xwîna te azadî xelal Mizgîn ey şehîd roja me helal Berê xwîna te Ez xwehayî me serfiraz im birayê min şehîd çûwa serê me hilda em ne poşmanê vê tiştê ne birayê me bûwe şehîd. Em serfiraz in qurbana birayê xwe yê pêşmergeyê şehîd ketî. Serfiraz in. Ez gelekî serbilind im û ez gelekî fexûr im kurê min şehîd ket. Ez gelekî fexûr im kurê min şehîd ket û feqet alemê pê re merasîmê pê re meşîn. Çavên xwe veke ji nava gurê serê xwe rake rabe ji xewê. Mizgîniya şehadeta Şehîd Tîrêj careke dî îsbat kir bo tevayî Kurda û tevayî cîhanê ku em jî Rojavayê Kurdistanê Em li beramberî va êrîşê wayê hovane em çi cara bejna xwe naçemînin. Em ê her serî hildin û ji bo tevayî Kurdistanê em ê bitekoşin û em ê xwîna xwe birijênin û yekîtiya xwe ava bikin. Însan gava di ruhê xwe di ber miletê xwe de dibe xwediyê milet yanî layê milet û em ne poşman in û ez hêvî dikim ji Xweda di ez jî di riya şehadetê re herim. Û şehîd wek dibê serfirazî li ji mileta re û ê ku welata ava dikin di xwîna şehîda ava dibe. Ma wextê gava di leyê me di sengerê şer de li kêleka serokê hêja Mesûd Berzanî ê di îşrafê dikin li ser rêzgarkirina Şingalê evaya şerefek gelkî mezin e ji malbata wî re û ji Rojava re. û ji her çar parçeyê Kurdistanê ye. Baxçe perê te baxçê gulan e Li dûrê gûrê te şahê û dîlan e Baxçe perê te baxçê gulan e Bi rastî Şehîd Şêrzad gava me haziriyê xwe dikir ku em êrîşî Şingalê bikin, Şingalê rizgar bikin, navî wî di nêv herekê de nebû. Hat dev min welê bi kul û xem got gewre navê min di herekê de nîne û ez hez dikim navê min di herekê de hebe. Ez nikarim min li vê dê rûniştî bim hevalê min li Şingalê şer bikin. Gava em ketin gundê Golat de bi qehremanî şer kir bi rastî. Em di nîva ketin me gund paqij kir em gihiştin nîvê me ala DAIŞ jî li ser serê medreseyê peya kir. Û me hew dît êrîşî me kirin û bi qenasa bi hemî rengê sîlaha êrîşî me kirin. Me dît li cem min çawa Şêro ket û Şêro çi şer dikir. Dijmin xwe nedigirt li ber sînga te Dijmin xwe nedigirt li ber sînga te Xayîn direvîn ji ber denga te. Ez sozê didim. Ez we'dê ruha xwe didim. Ewa di şiyanê min de bit heta ez hebim, ez êk ji xizmetkarê xelkê Rojava bim. Me nimûneyeke hel başûr em dayika Helîma dibêjîn ku demê du kurê wê şehîd bûyn li cihê taziyê bi danît du kurê dî birin û çû beramber cenabê serok gotê Barzaniyê nemir got ev du kurê min şehîd bûn ev du kure xelat bû te cihê wana de feraxa pêşmergê çênebît bes dayikêt me yê Rojava hemî dayikêt Helîma ne bi rastî yanî merdatiya dayika Helîma li dev xelkê Rojava giştî heye. Zirûfeke Rojava çêbûyî ev xelkê hosa ev têhne Kurdayetiyê û tînê alayê Kurdistanê û înşela berhemê van şehîda belaş neçû, xîna wan belaş neçû. Gelek nimûne me teyne ez naxwazim navê hemî şehîda bijim. Hemî şehîdên Rojavayî yani dî û babê wana helwîstekê daye me. Ez hez kem yek tişt bêjim. Cenabê Serokê li Berokên Şerî bû li devera Zimar bû. Cewabek bû hat me çend şehîd hene gotê qurban me 12 şehîdê teyîn. Gelek pêk çû cenabê Serokê çunkî eger tu çend taxê bistînî bes tu şehîdekî bidey mirov pê tê şîtin çunkî naxwazîn xîm kevîtin. Me gelek qurbaniyê dan yanî em bi gelekî pê êşayn. Fetreyek çû yekî ji wana gotê qurban sê ji wana xelkê Rojava ne. Dema ev axifne hatiye gotin cenabê serokî pişta xwe da evê diyê û destmala xwe îna derê rûket xwe paqij kire. Evê diya şehîdbûn mizgînî ye. Çunkî gehiştineka pîroz e. Cenabê serokî ne wek ku 12 pêşmerga ne êşa şehîd bûn. Bes dema behsê sê xelkê Rojava gel da kirî leşkerê roj tehemila wê yekê nekir destmala xwe girt û pişta xwe da pêşmergeyê bo hindê ew îhsas defona jî çê nebît. Xelkê Rojava li def me dev cenabê serokî qudsiyeteka diya heye.